بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Destpêkê de navê min Mele Hogir e, ez Melê Tirbespiyê me, Melê Îmamê Camiya Mezin ê merûf bi Camiya Mele Ehmed. Em di heyva rojiyê de ne, di heyva Remezanê, heyvekî pîroz e, heyvekî muqeddes e. Em bi hêvî ne ku Xwedê Teala xêr û xweşiyê li me û welatê me bibarîne înşeallah. Gelê birayên ezîz, gelê xwişkên hêja, tiştek heye li cem me wendayî, ez dixwazim li ser wê bisekirim hema şixulê çend deqakî. Ew jî gotinekî herî muhim e ji her însanî re, ji her olî re. Tesamuh û sîleturehm. Teb'an herek mewdû'ekî dûdirêjî heve, welêkin em kurtayî em bêjin, mersela tesamuhê çî yî? Xwedê Teala di Qur'ana xwe yî pîroz de qala wê çawa kirî? Xwedê Teala di Qur'ana xwe yî pîroz de dibêje, Bismillahirrahmanirrahîm, Ve men ehsenu qewlen mimmen de'a ilallahi ve amile salihan ve qale innenî minel muslimîn. Dema tesamuh hebe, gotinê xweş hebe, muamele miro qenc be, delîlê ku Xwedê Teala rehmê li mero dike. Tişkê din tesamuh Pêxember aleyhî selatu we selam carkê cara di nav sehabiyê xwe de rûniştî bû. Pêxember aleyhî selatu we selam got wê anha zilamek derbas bi nav we ew ji ehlê cennetê yî. Zilamek derbas bû, Sehabiyê Pêxember lê dinerîn ka ev însan çi kar kirî heta ku Pêxember dibêje ev însan ji ehlê cennetê yî. Piştî ku rabûn Seyîdna Abdullah îbn Umer razîbûna Xwedê Teala li wan bi, hat cem wî malê ku ez dixwazim bibim mîvanê te. Bû mîvanê wî rok di dosisê. Dît ew karê îbadeta zêde, limêja zêde, Qur'ana zêde tune yî li cem wî. Got Pêxember aleyhî selatu we selam gotê, Got ew kesê got taliyê derbas bi vê civata min ew ji ehlê cennetê yî û tu bû ê talî tu derbas bû. Ez dixwazim ka te çi kar kirî heta got tu bû ji ehlê cennetê. Got ya Abdullah, got karekî min î tenê heyî. Ew kar çi yê? Got dema ku ez serê xwe datînim berî ez razêm, got çi însanê got te'del min kirî li vê dinyayê ez lê helal dikim. Xwedê Teala min kir ji ehlê cennetê ji ber xatirî vî tiştî. Fetesamuh gelê bira û bilxusûs em di heyva rojiyê de nîm. Heyva rojiyê gelek tişt ji me tê xwestin. Dema ku însan berî rojiyê bi hev re naştexile, te'dak li mero hatibe mero lê helal neke, welakin di heyva taetê, di heyva pîroz de mero taeta Xwedê Teala bike, mero qenciyê bike, Lewra qail dibêje gotinê firdiknî kurmancî hene dibêjin, dibê ew Xwedayê Zulcelal daye me nanek helal, bikirin bikin şukr û taetê di van rojên pir delal. Ev rojê pir delal bi qedr û qîmet in li ba Xwedê Teala. Ya didwa Sîleturrehm. Sîleturrehm em çiqasî dibînin wek bajarê Tirbespiyê, gundê li dora Tirbespiyê, heçî bajarê ku em dibînin û em nas dikin. Çiqas însan ehl û ehl, bira û bira dûrî hev ketine, cîran û cîran dûrî hev ketine, dost û dost dûrî hev ketine, gelek însan dûrî vê gotinê ketine. Lewra Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, dibê Sîleturrehmî muelleqetun bisaqil erş, feteqûl men weselenî weselehullah we men qeta'enî qeta'ehullah. Sîleta rehmê gelek ji me em dibêjin em li xwe da nayînin. Dema ku bira û bira ji hev dixeyîdin, dibe yaw ew filan kes te'dil min kir, çima ez ê herim cem wî? Pêxember aleyhî selatu we selam ji me re beyan dike dema ku însan mubadera qenciyê bike, mubadera başbûnê bike, Xwedê Teala rehmê li wî însanî dibarîne. Sîleturrehm ne ev tev nê gelî bira. Sîleturrehm ne heger dînê te û dînê wî yek be, heger xeyr ol be jî gerek mero nerîna rehmê li hevdu binere. Sîleta rehmê ji ehla tê xwestin, ji meriva tê xwestin, welakin ya herî muhim wek me got misawa û tesamuh û. Tesameha ku Xwedê Teala dixe dilê însan de, ew rehma ku derbas dibe dilê însan de, sîleturrehm pê tê girêdan. Yanê dixwazim gotina xwe bi dawî bikim, di heyva rojiyê de sîleturrehm çawa yî? Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Dibê dema ku roja rojiyê be û dema şeva Leyletulqedrê be. Ji xwe îro li şeva Leyletulqedrê înşaellah em bihêvîne ku Xwedê Teala taeta me qebûl bike. Pêxember dibêje, dibê Xwedê Teala gunhê her kesî efû dike. Çi însanê gunehkar di dinyayê heyî Xwedê Teala gunhê wî efû dike ille çar qism. Gotine ew kî ne ya Resûlallah? Gotiye ew kesê ku eraqê vedixwe. Ya di dua, El Muşahin, dema ku ez û birayê xwe em bi hev re naştexilin, em xêra hevdu naxwazin, em qenciyê hevdu naxwazin, cîran û cîran em tadê li hev dikin, Xwedê Teala ji wa kesa re efû nake. Pêxember dibêje dibê çi gunhê însan heyî, Xwedê Teala efû dike, ille wa kesa Xwedê Teala gunhê wan efû nake. Fe em bi hêvî ne gelê bira, dinya. Derbas dibe û gerek mero di her wext û her gav û her an û her hîn mero taeta Xwedê bike, mero şukra Xwedê bike, mero daîmen xêrê bixwaze ji ehla re, ji dosta re, ji muhibba re heta ku Xwedê Teala rehmê li me bibarîne û xêrê bîne ber pêşiya me înşeallah. Fe em bi hêvî ne ji Xwedayê xwe, em bi hêvî ne bi cahê ev rojê me'lûm, rojê pîrozê muqeddes ku Xwedê Teala xweşiyê têx nav welatê me de, Xwedê Teala vê beley ser me û welatê me rak înşallah, innehu ala ma yeşâ'u qedîr, we sallillahumma ala seyyidina Muhammedin we ala alihi we sahbihi ecmaîn, El Fatiha, û saeta we teva xweş.